Niha em li yek ji dibistanên Kobanê ne ku koçberên ji ber êrişên çeteyên hikûmeta Şamê derketine û hatine Kobanê bi darê zorê koçber bûne. Kurdên ji Efrînê yê ku koçberî Reqa û Tebqa bûye û koçberên Girê Spî di nav vê dibistanê de ye. Ez dîmenekî were parve bikim ku hûn jê bizanbin rewşa Kobanê îro çawa ye. Li vê derê binêrin. Ev berf e. Li Kobanê berf tê. Koçberan berf xistiye vê sînikê. Li vê derê jî em kemîrê werin vir. Vaye hûn dibînin. Berfê dihilînin ku avê peyda bikin. Îro rewş li Kobanî ew qasî zehmet e. Lê rûxmî va zehmetiyan xelkê li vir e. Berî xwe daye Kobanî. Dizanin ku dorpêç e, dizanin ku êrîş e. Bi şêwazekê xwe xilas kirine xwe gihandine Kobanî. Tenê ji ber ku ev warê berxwedaniyê ye, warê Kurdan e û li vê derê wê tekez dikin ku wê li vir ber xwe bidin.